Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar jîhana mijara xeleka bernameya me îro Zabêla nîşaneya pêkvejiyana gelan a li Rojhilata Navîn û bi taybet li Kurdistanê. Zabêla ew romana ku hatiye nivîsandin bi destê romannivîs Ezîz Xemcivîn. Ev romana ku di naveroka wê de kêşeyek siyasî, mirovahî û pêkvejiyana gelan di nava naverokê de xwe li hev dizîvirîne û çarekî dide. Wisa mamoste Ezîz Xemcivîn dikarîbû di riya romana xwe re ku ew pêvajoya gelan bi taybet gelê Kurd û gelê Ermen ku li Kurdistanê bi hev re dijîn wisa ji xwendekaran re ji xwîneran re bide xuyakirin. Lê ji bo naskirina naveroka romana Zabêla ta kîja radeyê re ew Zabêla dikarîbû çareyekê bide ew pirsgirêkên û kêşeyên ku li Kurdistanê û hem jî li nav Ermeniyan ku bi taybet ew di sala 1915 de ew jenosayd ew komkujiya ku bi serê Ermeniyan dihat bi çi awayî di kîja qorziyê re dikarîbû bi şêwazekî wêjeyî bi hestedarî wê kêşeyê çare bike. Ji bo planda bêhtir naskirina ser naveroka wê romanê em ê romannivîs Ezîz Xemcivîn re û hem jî rexnevan Mihemed Şîxo re em ê biaxivin. Her du jî mêvanê min û ez gelekî dilxweş im bi beşdariya her duyan jî mamosta Ezîz Xemcivîn tu bi xêr hatî ez gelek dilxweş im bi beşdariya te di vê xeleka taybet de. Zor spas ji bo te jî. Ez gelekî kêfxweş im bi programê we beşdar bibim û bi digel mamoste Mihemed Şêxo rexnevanê min î navdar û mijara romana Zabêl ez Ermenî me. Mamoste Mihemed Şêxo em gelek dilxweş in beşdariya te jî di vê xeleka taybet de. Wey spas ji te re ez dibêjim em destpêkê de karin bêjin Zabêl. Ca ev a hewlo piçikî û îro hinekî zêde hatiye. Zabêl dibêjim navê wê na. Zabêl. Zabêl ne Zabêl. Ne mamosta Ezîz. Dengê te baş nayê Em ê mamosta mamosta Ezîz navê nake Zabêla ye ya Zabêl. Navê romanê Zabêl ez Ermenî me. Aha, Zabêl ez Ermenî me. Baş. Em bêvîna ku baş ana Zabêl. Mamosta bi rastî jî min dixwest destpêkê de wisa bo çi romannivîs Ezîz Xemcivîn gotina Zabêl ya bo çi Zabêl te wisa Te kir wek nîşaneyekê ji bo romana xwe yan jî wek em bibêjin wek tiştekî jîwarî waqiî heye, çîrokek waqiî heye, jîwarî heye ku di romanê de bûye stûna romanê û û pêşkêşî xwîneran bûye. Belê, spas ji bo pirsa te. Zadêl bi xwe kesayetiyek rasteqîne ye û Serkîsê Kêvo kesekî ne zû dê jî çûye ber dilovaniya xwe da û ev romana hanê romanek biyografiyayê ye. Min bi şêweyê romanê ew ji bo xwendevanan pêşkêş kiriye. Ev kesê kesayetiyê wêne hemû kesayetiyên rastî ne. Roman di piştî Babeta wê piştî fermana ku li serê miletê Ermenî hatiye kirin, ev zarokê hanê Serkîsê Kêvo koçber bûye û ew kesaya jî gelek zehmetî dîtine. Ez naxwazim hemî şirove bikim ji bo ji pirsê dernekevim. Lê Zabêl ew jî hevjîna wî ye. Kesayetiyek sereke ye di romanê de. Lê babet girêdayî bi pêşaya Ermeniya ve, miletê Ermenî. Belê. Mamoste wek te da xuyakirin ew kesayetê di hundirî romanê de ji warî ne, ji xwe kesayet in. Wa wek te got jî ne ji zû de belkî çûne ser dilovaniya Xwedê hinek ji wan û ew zabêl bi xwe. Lê mebesta. Ezîz Ximcivîn ji vê yekê çi bû? Yanî em bibêjin ana wek wek dema ku gotarek tê dinivîsandin wisa bi hûrgilî didê ber hûrgiliyên û şirove dike û nerînekê didê, baweriyekê didê. Lê Ezîz Ximcivîn mebest jê çi bû? Tenê bo şirovekirina bûyerê, bo daxuyaniya hin em bêjin ziravên wê bûyerê yan jî mebest çi bû? Mebest ji romanê bi ji sedê sala de ev her du miletana têkiliyê wan î civakî û biratî û gelekî pêwendîdar bûn. Lê piştî van bûyerana gelek arîşe çêbûn, gelek pir navbera wan dihatin avakirin, dîwar di orta wan dihatin avakirin. Kesên nehez xwestin ku ev miletana dûrî hevdû bikevin her du miletana. Lê bi giştî kurdê hêja û ku ermeniyê hêja li xalê hevbeş digerin. Armanca vê romanê ku ev pirê ku hatibûn avakirin, dîwarê neheziyê hatibû avakirin bê herifandin û dîsa ev miletana, ev her du miletana wek bira bi hev dû re, wek cîran bi hev re bijîn. Gelek tiştê xalê ne zelal hebûn di romanê de hatî zelalkirin. Gelek ew dijayetiya ku kesê nehez û gelaj dixwestin biafirînin wan nakokiya di nav miletê Kurd û Ermenî de, ez bawer im me parek ji wê da xuyakirin û şirove kirî û gelek rastî jî tê de hatine gotin. Di vê romana hanê de gelekî tiştê ku ki bi çewtî dihat ser miletê Kurd dihat gotin, di vê romanê de hatî zelalkirin û hatî şirovekirin. Di aliyê erênî de û di aliyê nîgatîf de jî di her du aliya de jî roman van bûyerana dinimîne. Baş e mamosta aniha ew roman nivîs ew romana ku te nivîsandî te wisa di çarçoveyek demkî de te nivîsandiye em bibêjin tenê ew bûyer di wa salê 1915 de çêbûye bê çawa malbata Kurd Zabêl xwedî dike û mezin dike û çawa yani bibêjin te di wê te di wê çarçoveya wê demkî de te şirove kiriye û te bi şêwayekî wêj şêwazekî wêjeyî te pêşkêş kiriye yan te jî te xwestiye hinek aliyên heyîn û hebûna Kurdan û Ermeniyan li gel hev bi weke bêjin girêdana wê bi dîroka hevjiyan û pêkvejiyana wa te girê daye. Mebest tenê ew çîroka di wê çarçoveya demkî de bû yan jî te ramanê wê te girêdaye bi pêkvejiyana demek dûdirêj her du pêkhate bi hev re. Ji gava Serkîsê Kêvo ji gundê xwe koçber bûye û hatî derxistin bi zorê, ez bi qehremanê romanê re meşiyame heta roja mirina wî na. Û li paş mirina wî jî hinek ji jiyana kur û neviyên Serkîsê Kêvo. Gav bi gav ez pê re meşiyame, gav bi gav min hest dîwîna aniyê ziman di astengiyên ku gi di rêya wî re, di rêka meşa wî re, di rêka wan kerwanê ku gi li ber xwe dajotin û ew Dêşandin, ew eşkence dibin an jî birçî dikirin, tazî diman. Ez wê pêngav pêngav ez digel wî meşiya min û bi taybetî di warê hestan de wê ew kesê hanê çi astengî dîtiye û çi dijwarî dîtiye. Û bi piranî jî ji çîrokê wî ê rasteqîne ne û ji xwendina min ji kêşeya ermenî re û ji gelek jêdera re min hemû giyandin hevdu û di bi alîkariya neviyên Serkîsê Kêvo bi taybetî mamoste Îbrahîm Kêvo û kek Cemîl û keça Serkîsê Kêvo Ya Xwedê jê razî çû ber divanê Xwedê ana Xatûn. Ew jî alîkariya min bûye. Lê piraniya wan pêzanînan ê taybet bi Serkîsê Kêvo bi Mamoste Brahîm Kêvo. Belê. Ew dayî me ew pêzanîn in. Lê min roman bi şêweyê wêjeyî û bi xwendina xwe ji gelek jêderan re ji ser kêşeya Ermenî min bi vî şêweyê hanê amade kirî. Belê. Em ê herin cem mamosta Mihemed Şêx. Aniha wê ca nerînek rexnayî. Ew em ê herin ban bê bê çawa di neynîka Mihemed Şêxo bê çawa li romanê mezî dikî. Mamosta Mihemed Şêxo. Aniha em bibêjin wek Zabêl ya wek em bibêjin bi erebî dibê eyne yan em bibêjin wek mînak Mînakek. Yan em bêjin bêhtir belkî sernav weke enwan. Di çawa vê nadê bînê? Gelo bi rastî jî mamosta Ezîz Xemcîvîn dikarîbû diriya vê enwanê re wisa derbasî nava bûyerek dîrokî bibe, derbasî nava heyîn û hebûn û pêkvejiyana du gelan li kêleke hev dijîn û pirsgirêk û kêşeyê ku di wê demê derbas bûyî dikarîbû çare bikî em bibêjin yanî em bibêjin wefiqî di vê enwanê de guncaw bû ew enwan ji vê romanê re ev sernav. Mamosta destpêkê de bi rastî ev roman civaka vê devera ku Serkîzê Kevo lê dijî tedî li nêzîkî kela Wanê bû û piştî wextê ku ferman daketina ew hatine Weren şarê. Niha Wêran şarê gundê Qoriyê. Em çi karin bêjin? Ev bi xwe ev sernav Ne mamosta Ezîz yanî ji cem xwe nivîsandiye. Ev sernav hatiye ji gotina Serkîs wextê ku diçe Zabêl dibînê û ji Zabêl weye ku ew kesekî êzîdî ye hatiye girê xwe pê dixwerênî. Yanî ew ke ew qîzeke zanê ku her kes zanê ew qîzeke ermenî ye vêce ev kesê hay êzîdî hatiye. Vêce ew ji yer dibêjê ew bi xwe min ji re kîta ku di nav wa de çêbûwa ev ev guftûgowa ku di nav wa re çêbûwa bi vî awayî ye. Di wextê ku ew bi xwe em vegerin ji bonî em hinekî roniyê berdine ser Serkîs bê me navî û çilo bûwa hilûc. Mamosta te dibê yanî enwan ser nivîskar ferz bûye? Ne wî hilbijartiye? Ne got ser ferz bûye. Na mamosta ew çilo ye wî wî nexwestiye ku bêjê ser navê Hilûç bêjê Zabêl ez ermenî me. Zabêl digotê de tu êzîdî ye tu xwe şerm nakê tu hatiye li dora min çê û tê ez keçikek filema ez ermenî me. Wî nagotiye Zabêl ez Hilû ez Hilûç im lê wilo navê min kirine Hilûç lê ez bi xwe Serkîsê Ermenî me. Te ji min fêm kir çawa? Belê. Yanî ev gotin bi xwe ser navê Serkîs hatiye. Ew ev di nav wa de çi çê dibe? Hilûç Hilûç yanî Serkîs dibêjiyê de. Te niha em ê bêjin niha em ê piçekî vekirin ji bo dizanibê çima wateya Hilûç ku hatiye. Ev Firman dirabê ew bi xwe li gundê Tisaxê nêzîkî Wanê ne bi luxtê Firman dirabê yekî Kurd siwarekî Kurd misilman. Vî zabê bibûre vî Serkîs rizgar dikê dikê pêşiya xwe de ser hespê û tê kuştinî jî. Yanî jiyana xwe dikê qurban ji rizgarkirina Serkîs re. Û Serkîs vêje digihê qefla û di meha birê de devera de birçî û tazî û xas di çola re û yabana re dimeşin. Ta ê ku vêje serkêşê qefla wana yekî Kurd e ji wa re dibêjê ez we nakujim. Vêje her keskî bi diriya xwe re herin. Hûn bi xwe azad in, herin devera hûn bixwazin. Vêje Serkîs bi halê xwe dimeşê. Duh roja li halê xwe em dixwazin wilo ji alîkî wextê ku me teknîka romanê me şirove kiriye û. Û me vekolîn li ser çêkiriye. Jê re dihate xuyakirin ku ewna ji roj jê re mîna wextê ku kes niha ronî derdikeve jê re xweşiya û bêhnayekî feret bê, şev cihê tirsê ye û cihê veşartinê ye. Na jê re berevajî bû. Şev jê re cihê lebtê û dimeşî û roj Jê re cihê veşartinê bû. Çima ji wî ditirsa ku hinek wî bîn wî jî kê bikujin. Vêca ev digihê kanîkê li wê derê avê dixwe û dixewre çê. Yekî siwarekî dîtir wî dibînê û hinek nanê birûn di diyê de û wî heta têr dixwe dibêje ev gundê ha navê wî Qoriyê ye. Gundê mala Xelefê Şilaş e. Bigihê wî gundî. Wê tê rizgar bî. Ew jî vije çê Mela Xilifê Şilaş. Vije Mela Xilifê Şilaş, Xilifê Şilaş bi xwe biraziyê Ebdiyê Etmanê Ozmo ye. Ew kurekî we heye miriye, navê wî kurê xwe yî mirî, navê Serkîs diguherin ji bo wê ti kes wî nas neke navî dikine Hilûc. Vije Hilûc li cem wan mezin dibe. Û vêce her du malbata Xiloyê malbata Xelefê Şilaş wî mezin dikin û jê re li yekê digerin. Pê dihsin metka wî heye navê Erebê ye ew metka wî pê dihsê ku qîzeke Ermenî jî li malekê ew jî hatiye rizgarkirin mala Xiloyê Heyto Dibêje di her wêkî qîzê bîne û qîz gelekî ciwan û bedew e. Navê Zabêl e. Vêce Hilûş diçe cem Zabêl li wir hevdû dibînin. Li wir vêce keçik rê nadiyê de ew dibêje de Zabêl ez ne kesekî êzîdî me ez kesekî ermenî me. Zabêl ez ermenî me. Ha ji vir çîrok hatiye. Belê belê. Ê baş e mamosta mamosta Mihemed pirseke dîtir anha Mamosta Ezîz Xemcivîn wek tê naskirin mamosta helbestvan e. Ez zanim ku zû de helbestê dinivîsêne. Di nerîna te de romana ku Zabêl bêhtir wisa bi şêwazekî helbestî hatiye nivîsandin. Wek em bêjin helbestê zora wek em bêjin şêwazê romaniyê romannivîsê nebiriye. Ne mamosta zanî çi Mamosta Ezîz ji xwe romaneke wî berê heye navê Zêro ye. Ew roman bi rengekî helbestî xweşikî spehî hatiye nivîsandin. Lê di romana Zabêl de ji ber mijara romanê ne ew weke mijara ya Zêro ye. Divabû ku hinekî bêhtir weke bêjer Ji di alîna de baxivê û di alîna dî de jî teknîkê ê çîrokê ê ku flashback û flash forward û û ê pauzê û ê va tiştî wilo gelekî bi kar aniya vêca min min di min di vekolînê de min xwe şik wilo ez li ser axivî me yek bi yek û bi rengekî wilo zelal vêca di di cihna de mamosta Ezîz bi rastî çilo kiriye Yanî hiştiye ku ez bêjim di vê nivîsandinê de ji xwe yek ji serkeftinên romanê, girêdana jêhatî û bi zanebûn a bûyer, sawîr û kirina ye. Yanî di romanê de serkeftineke hêja wilo berbiçav ji me re didê xuyakirin. Çima? Mamoste Ezîz hiştiye ku ev pirrengiya olî. Û ya êlî werê xuyakirin û ya netewî jî. Yanî di navbera misilman û êzîdî û filah de, mesîhiya de, di navbera kurda de û navbera ermeniya de. Hiştiye ku ev ew têkiliyê hay wilo xurt di nav we de çêbin û bibine cihê rêzê. Û ev tiştê ku çêbûne, ev bîranîn û ev yadegarî ji bonî nifşê bên re werin veguhestin. Da sûdê jê bê wergirtin û carine din ev tiştê ev problem yan jî ev tiştê ku çêbûne ê şaş dubare nebin. Yanî ji xwe xweşbûna rûmanê di vê de ye. Guhiştiye ew têkiliya rast û ya hêja li ser binyadeke mirovahiyê werê avakirin. Yanî Mamoste Ezîz bi rastî di vir de ji xeyra teknîka ku hatiye bikaranîn di romanê de. Yanî xwestiye romanê ji di aliyê ve yanî serkeftinekê bi dest xwe ve bênê. Ji aliyê bîbliyografî ve ku çilo jiyana malbatekê ya ku nû weke şaxekê ji dara miletê ermenî kat daye ji nû re vejînê û ji aliyê dîtir ve aliyê ku û mercê romanê jî kê bi çilo romaneke serkeftî bê Yanî teroyî serkeftî wê jî kê bi dest xwe ve bênî. Hevêca ev ev her du alî di romanê de peyda dibin. Kesê ku bixwe bixwênê romanê carekê du asiya bi rastî wê bigihê vê encama ku min ji wer gotî. Baş e mamoste aniha bi rastî pirsek din wek wek mamosta Ezîz Xemcivîn ana kesayetên ku xwe spartine wa Weke ez dixwazim tu bibêjî bi zimanê rexneyî bêhtir kesayetên jîwarî ne yan jî wî bi xwe hin kesayetin remzî weke dibêjî nîşaneyî hilbijartine bo ku têxê xizmeta raman û hezrê xwe di aliyê pêkvejiyana di navbera Kurd û Ermeniyan de. Mamosta ev kes jîwarî ne yanî riyalî ne û waqî ne. Lê mamoste Ezîz çi kiriye te dît deverin xelekên valabûyî hene. Ew xelekên valahiyê anî ê valabûnê mamoste Ezîz bi rengekî yanî teorî ji aliyê xwe ve tê de ramiyaya û bi rengekî ku karibê û em bêjin Ev toreyî ye. Ev tiştekî yanî ku jê re lehenkûfî wêna ye. Yanî ew xelekên vala hatine dagirtin li gorî dîtina wî. Ew vice sawîr û ev û macîka ku derdikeve ya ya ku derdikeve di hundir wê nivîskar de û vice li ser pirê tê nivîsandin ê xwendevan lê dimeyzênê Gelo ka serkeftiya karîbû bihêlê ku mirov pê nehsê bî ev tiştê ku hatine gotin ew ji cem kesê nivîskar in yan jî yê rastî ne. Bi rastî wextê ku min pê min xwend rûmet cara pêşî min tiştin wilo ez matmayî dimam. Lê cara dûa wextê min xwest min tişt bi hevdû ve girêda ez bi mamosta Ezîz re da ketim Bi çilo li Kurdistanê li bakur ez gund bi gund, bajar bi bajar dikarê lapa bijimêrî. Dikarê ev ev çem li filan deverê heye. Bi çilo geya xwarine, çilo xwe parastine, çilo jankêşan bi ser we yanî çilo ev bo belatê hey dijwar bi ser wa dihatine. Çilo ev qetil'am, ev cînosayda ku çê dibê hemîkê ji te re pesindanekê dê ku tu biwarê, tu li ber çavê xwe dibînî. Hetê carna jî tu dixwazê tu bigirî û carna jî tu dixwazê tu dibêzê di vê kêlîkê de çima arî serkîs ez ê tişt nakim. Anî arî hinek ez ê tişkî kim lê ew wê derfetê nadê te bi hino hino ji te re zelal dike bê ma çawa êdî Bûyer tê çareserkirin. Vêca ji ber vê nakê ez dibêjim Mamoste Ezîz karîbû bi serkeftina bi dest xwe ve bênê ji aliyê hunerî ve yanî û aliyê teknîka romanê ve û wa kesê ku tê de çêl wa dike ew kes bi awakî riyalî ne, waqî ne yanî. Û bi rastî jî wilo ye Mamoste Ezîz niha got em ez dikarim dubare bikim ku ev kes Bêçilo ji gundê Qoriyê wextê ku şoreşa Şêx Seîd çêdibe, vêca fişarek li ser Kurda tê û firman jî tê serê wa. Vêca ev Kurdê me baz didin. Me ne hilûç Serkîs ew bi xwe li cem mala Xelfê Şilaş xwedî bû. Ew jî diçe Şingalê. Li Şingalê vêca dîsa li wir problemî çêdibin, divegerê vêca gundê Digirê û li wir dimênê êdî û heta bi dawiyê jiyana xwe. De baş e. Ez ê cem mamosta Ezîz ez dibêjim amade ye niha pê re biaxivin. Mamosta Ezîz bi rastî weke em dizanin ku xwezaya û xurista Kurdistanê wisa ew bedewiya wê nake ji aliyê weke em bibêjin çiya, deşt, zozan, herik û delav û çem û kanî û eva hanê Û pêre pêre jî ev azar û êşa ku dihate kişandin dihate kêşandin ji aliyê kesayetên romana te ve. Ezîz Xemcivîn çawa dikarîbû mirovekî wisa hestedar, mirovekî xwedanê hestê, helbestê, bestan û. û rêzkirin û hûnandina helbestê û girêdayî bi hestê wî ve çawa dikarî bi wisa terezûkê yan wek em bêjin ew birawberiyekê yan berhevdaniyekê di navbera aliyê bedewiyê û hestan û hem jî aliyê ew azer û êşa kesayetên romana te. Çawa dikarîbû tu terazûyê di navbera wan de çêkî? Gelo hestan zorê nebir di nivîsandina te de? Eger pirs ji min re bi deng nayê me mamosta. Mamosta tu dengê min dikî anayan? Mamosta Aziz. Ana baş. Ana dîs qut dibe. Mamosta ana tu dengê min baş dike ne? Qut dibe deng. Ji ka. Ez ê pirsê çawa dîsê bû şêwazî. Mamosta Aziz Xemcivîn mirovekî heste darê xwedanê heste helbestê ya hûnandina helbestê. Bêhtir tu girêdayî bûyî bi hestan ve pesindayîna xwezayê êş û azaran bi şêwayekî hestî yanî bêjin hestê xwe de çawa dikarî bû berawberîkê di navbera van bedewiya xweristê û xwezaya welat Kurdistanê wek em bêjin kahnî, cûbar, deşt, zozan bedewiya vê xwezayê Ji ber ku ev kesayete di vê xwezayê re derbas bûye û çawa dikarîbû bi aliyê weke me got berawberîkê di navbera van tiştan de û êş û azarê kesayetê romana te bi hev re bimeşînî. Hestan zora te nebir di romanê de, di aliyê pesindayînê de. Deng ez nakim mamoste nizam pirsa te ji çi bû? Lê ana belkî deng bê min Skalker bes digot çend got nabêj ez bina pirsa te çi bû? Zêde rastî deng nehatî min deng xwe dibe. Ê dengê mamoste Mehmed Şêxo jî bi careke me hat min. Başa mamosta ana hat dengê min dikê. Deng çênebûyî. Ana hat dengê min dikê. Deng çênebû mamosta. Ana dengê min dikê ana. Min ji xeteyê derxim dîs min tê xetê belkî Ê tamam. Ez zû ez dibim. Ez ê cihan cem mamosta Mehmed heta dengê min kir mamosta. Dikim belê. Mamosta ew pirsa ku min ji mamosta kir ji bo cakem dubare nekir lo te te ji me ez dixwazim te bersivê bidê. Mamosta Ezîz dikarî bû dikarî bû Bera mamosta Mehmed Şêxo bersivê bide ez nikarim bersivê bidim. Dizanî çi mam Kudret min ji te re got ku mamosta Ezîz xwestiye wextê yanî niha ê min min di vê nivîsandinê de ez li ser lehengê romanê axivî me Serkîzê Kêfo yan jî Hilûç. Yanî ev Hilûç û bi rastî pesnekî wilo helbestî ne bes ji wîna re û ji xurista Kurdistanê re yan jî ji Zabê re hatiye nivîsandin. Lê Mamosta Ezîz ev Pesin yanî rewş hatiye zelalkirin, te dît carna jî ev rewş ne ji xwe ve wilo bi tena xwe ve tê, te dît tê girêdan bi cî ve. Cîv tê alîkar e jî ji bo nî vêna. Niha ez ê ji te re mînakekê bêjim. Belê. Got li gorî nerîna min. Dema ev siwarê Kurd vî kesê Ermenî rizgar dike û wî dike himbêza xwe de. Ê ev himbêz li ser hespê ye. Yanî cî ciyê rizgarkirinê vê gelek cûreyên ciya hene. Cîk ji wana ê romanê li ser hespê ye û gava yekemîn ya girîng di romanê de ye. Wextê wîna rizgar dike vêca dike himbêza xwe. Himbêz cî ye lê cî li ser hespê ye. Ev rengê cî çi qasî teng e lê rizgarkirinekê bi dest xwe ve tê. Û canfidayikê ji çê dike ji ber ev kesê hay siwarê Kurd dibê qurbanê Serkîs. Cîkî dîtir em bêjin em dixwazin ciyê çûçik yanî evê wilo bêma çûlo bûne weke sembol ji azadiyê re. Anî ji nehiştine ku insan bi ser keve yanî serkeftina bi dest xwe. Cîkî tir biçûçik heye wextê ku ev qefla evê ku ê fermanê bi hezara di birêve çûn mane xwarin tune ye. Çi çi cih tê bîra te? Wana giyayê got xwarin hinek ji wa giya dikirin bêrîkê xwe. Ev bêrîkê wa dibûne çi? Dibûne gencîna rizgarkirina wa. Wextê piştî demekê dîsa dîsa xwe dikirin berîka xwe de berîk cî ye. Vê cilvê dê ev wextê Mamoste Ezîz li ser va tiştî her ev tiştê wilo hûrgiliyê wilo piçûçik axiviye û rawestiyaye. Vê ca wextê got di ber çemare çê, di ber kiteyî kesê bazdayî û kesê bi tirs û mirinayî li pêşiya çavî gelekî guh nadê xumxuma avê yan jî dengê pelê dara yanî çîwçîwa çûka wa. Yanî jê re çawa ya giring ew e ku xwe rizgar bike, xwe dûrî leşkerê Osmaniya yan jî kesê ku bi wa ve girêdayî xwe dûrî waxê. Vêce jê re cî anî ev rewş bi awakî helbestî hatiye lê yanî armanc jê ew e ku çawa kesê ku baz dayî karibê xwe bike devereke weke dibê senger de yanî karibê xwe tê de veşêrê. Lê em yanî em ji bîr nakin ku wextê ku Serkîs û Zabêl di têkilî di nav wa de çêdibe dîsa li wê dê weke di navbera dildarekî û û hevala wî de, hevjîna wî vê jî çilo gotinê wilo xweş û helbestî û ew hevokên wilo nazenîn vê jî êdî têne bikaranîn. Di vir de yanî mirov karê dibêje di her cihekî de, di her kîtekê de tiştê jê re pêwist yê nivîskar Mamoste Ezîz ew bikar anîne. Yanî ev jî kê bi rastî pirsa te pirseke giring bû. Û me jî di vir de wilo em dizanê çilo ji min re ez dixwazim bixwînim lê vêca ez dem têrê nake û vekolîn dirêj e lê ev mînakin wilo mişter anîn lê tiştê ku wilo ez dikim û nakim ez ji bîr nakim tedî ez neçûme ez va gunda negeriyame lê di riya vê romanê re û pesnê ku mamoste Ezîz ji va gunda re daya û ji va çema re hiştiye ku ez pê re li vê ev wilo kîteke nivîsandinê lê dibû weke kîteke cografî. Yanî tu cografiya Kurdistanê wilo wilo rengîn e û zengîn e bi bi keskayiya xwe, bi çemê xwe, bi teyr û tilûrê xwe, bi şalûla bi va ev tişt hemû hatiye xuyakirin lê ne armanca wî jê va tişta bê xwe. Armanca wî na çilo ev kes wextê tê re derbas bûne bi giranî daye li ser rewşa va kesê hayî di fermanê de. Belê. Baş. Mamosta Ezîz tu dengê min dikê? Te, tamam. Mamosta Mihemed xuya pirsgirêkeke mamosta Ezîz re heye. Bi rastî ana tiştekî anha gelekî weke dibêjê anha romana Zabêl. Em bibêjin bêhtir wisa nimûneyeke ji bo keseyetekî yan jî ew bi xwe Zabê nûnertiya gelekî dike, miletekî dike, pêkvejiyana gelan dike, bûyera wê. Mamosta Zabê ev ev roman bi xwe weke ku min gotî ev kêşeya ku hatiye serê miletê me yê Ermenî ku te dît çi belge hebe çi dîkomentek hebe Pêwist e ku mirov ji dîrokê derxê û bênê ber çavê xwe û şîrove bike çi ji gelê Kurd re, ji Ermenî re, ji gelê hewîrdor re ji bonî ev tişt dubare nebin. Lê ew bi xwe wê têkiliya xurt ya mirovahî dê xuyakirin û tênê ber çava bê ma çawa ve herdu malbatên Êzîdî di zarokên Ermenî xwedî kirine û mezin kirine û lê ne bes jî wilo aliyê way olî parastina û talî ne ew ji xwe re birine û ne ew dane hineka talî ew bi xwe li hevdû nêzîkî hev kirine û têkilî di nav wayê çêkirine bûne jin û mêrê hev dakaribin ew jî şaxekê yanî Xelefê Şilaş wilo ji Hilûc re dibêje dibê. Di xewna min de carekê ez bibînim ku tu ji min re bêjê ya bo ka vê keçika ermenî ji min re bixwaza de ez şaxekê ji vê dara ermeniya ez xurt bikim û ji nû ve vejînim. Ev wilo jê re dibêje. Vêje ji ber vêna ev têkilî hay mirovahiyê tê de dine xuyakirin. Mirov di vê romanê de ev rexnevanek heye çargoşeyek çêkiriye navî Grîmasa. Nivîsandî wîna li ser peldayê ser du tiştê ku hevdijî hev in. Yanî reş û spî, ez ji te bêjim banî û jor. Dedît dijmin Osmanî xasan dixwestin ku nav Kurda û Ermeniya û wilo dijatî çêbibê da talî wextê ku yek çû da yekî dî bimênê karibin bi hesanî Êdî wî jî kê talan bikin. Wilo kirin jî. Bêçilo Ermenî talan kirin û dane kuştin û ferman ser ayîne serê wa, di pişt re wilo ayîne serê Kurdan jî. Ev ne di vir de mirov karê wilo bi nerîneke rexneyî lê mêzênê ku dilameta torê ne yanî ya yanî Yanî karê nivîsandinê anî dilameta torê ne tenê nivîsandin û ziman in anî hevrêzkirina peyva ye. Lê bi karekî xwe yî mirovayî dirabê ku va mileta nêzîkî hev bike û stûbariyekê dideyne ser milê kesê nivîskar ku bi vê dilametê rabê. Dilameteke hem civakî ye hem ya pêşerojê ya nifşa ye da karibin ev milet bi hevdû re bi wekhevî û bi têkiliyê li ser asteke rêzgirtinê bi hevdû re bijîn. De baş mamoste anha dema ku mirov vê vê romanê wisa bikê di aliyê xanekirinê de tesnîfa wê mirov dikarê wisa bêjê jîwariya yan em bibêjin bêhtir girêdayiya wek deqek wisa vekiriye? Mamosta ev alî tê de her du jî hene. Min got alîkî bîblîografî ku çawa jînegariya malbatekê ji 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 bûna wî ji dema temenî wî 10 salî ye li derdora Kelha Wanê ji hinganê ve dest pê kiriye û ta ku temenî nakê gihaye 20 salî wextê hê li cemala Xelefê Şinaşa. Lê tê ev na li vir weke jînegariyekê tê anî bîblîografya ger çi dibê dikarê bêjî bîblîografya gelê Ermenê Ermeniyayê yanî tê de jî ew jiyana ne devereke tenê û malbatekê tenê te dît tê de ez karim li vir amanje bi bi aliyê sembolî di romayê de bikim ez li ser wî jî kê rawestiya me te dît ev alîkî hunerî ye û bi rastî bikaranîna sembolan ne tiştekî hesan e. Di di Yani bibêjim mamosta jîwarî Til Ermen. Jîwarî û sembolîkî bi hev re bi hev re meşandiye. A bi hev dû re meşandiye ew her du alî tê de hene. Vêca min dixwest ez li ser vî ez li roniyê birdime ser vê aliyê sembolî jî ê tê de. Bê çawa te dît ne riyalî tenê û ne yanî li ser sabîr û tiştê ku di hundirwê serî wî de xwestiye wilo bi rengekî zîrekiyeke bilind bi kar bênê vî tiştî. Ew jî kê diriya vî Stenbolê ku niha ez dixwazim li ser baxim ev gundê Til ev bajar kok e yanî hinganê ne mezin bû niha mezin bûwe Til Ermen yan jî Qiziltepe. Ev ne Osmanî çi dikin 500 malbatê Ermenî kom dikin di dêrê de. Dibê dêr ev Osmanî ji vana re dibêjin di va Ermeniyar dibêjin ev dêr cihê perestgeha Xweda ye. Yanî tê de mirov bal bi Xweda ve diçê û cihê lavêja ye. Tê de kuştin ma kuştin nabe. Lê piştî ku wa hemûka dikine hundir wê dêrê de vêce bi tifinga, bi demaça, bi balta, bi xençera, bi kêra, bi şûra û bi kevira li ve her 500 malbatî dixin wa dikujin. Yekî yek heye neçûwa ku yanî vê vê cînosaydê. Navîna Elîko ye. Vêca ev Elîko çi dike? Diçê emrî ji kê dor 40 salî ye diçê kesê sax an yê hinekî birîndar wana derdixê ji bin kelaşa ji 16 malbata kes nawilo didê hev û bi xwe re tê hindirwê gundekê ji binxetê heye di navî hêko ye li wir ava dikê vêçe tê bîra wî dibê ya wextê ku niha wê tiştek ji nifşê bê re anî ji vayê me niha li vir re ji bê ku em xwe pê em tiştê me yanî taybetiyê me pê werine parastin em ê çi bi xwe re bin. Her li vir semboliyet dest pê dike. Mamosta Mihemed bi rastî naqosê. Mamosta dem dema me hindik ma em dixwazin çend xulek mamosta re biaxivin mamosta Ezîz ana dengê xweş dike mamosta. Erê deng baş ana. Bele mamosta di vê va xulekê dawî de em dixwazin ez vê pirsê ji te bikim. Çi di hundiriyê romanivîs Ezîz Xemcivîn de maye piştî vê romanê? Gelo vê romanê dikarîbû wan hestê te, wan weke bêjin tûrikê bîrdan ke tiştek got dixwest jê bibê te dagirtiye yan jî hîn gelek tişt ba te mane? Mamoste xêra xwe pirsa xwe dubare bike ez bibûrî yanî min fêm Mamoste 40 ba te di hundiriyê te de maye ji bo vê romanê. Ji bo romanê yani rastiye zanim mamoste Muhammed Şêxo wê baş ser axivî be. Belê. Em dixwest bêjim mijara romanê ne mijarek siyasî ye, bi qasî ku mijarek mirovînî ye ku dikaribe wek kêşeya miletekî, derdê miletekî û ew nakokiyê di navbera du mileta de Heger çêbûne bi destê dijminan, ew dijmin dijminê her du miletayî ne dijminê miletekî ye. Û wekû em wekû Kurd û Ermenî dîrokek me bi hevdû re hevbeş heye û herdem em dixwazin em li xalê ku me bigînin hevdû em bigerin ne xalê ku me ji hev cuda bikin. Ev tiştkî pir giring e. Roman gelek aliyê ê pozîtîf û ê negatîf dibêje yanî ê erînî û ê neyînî jî dibêje. Lê bêtir armanc jî berê jî diyar kir ku ew pirê navbera her du mileta de bi destê nehezan hat avakirin. Roman dixwaze ew tiştana bêtin herfandin. Piştî roman hat xwendin gelek jî li ser hat nivîsandin û gelek jî li ser hat wek dibê nirxandin şopandin. Roman bi tîpê aramî jî hatî çapkirin û çapa sisiya jî wergeriyê zimanê erebî ew jî hatî belavkirin. Roman di demek kurt de baş narîna min de yanî ez bêjim baş hat belavkirin û baş jî hat hezkirin ji hêla babetê ve ji hêla naverokê ve. Wekî din ez spasiya we dikim yanî wekû televîzyon û spasiya kek Gulan taybetî dikim. Gelek spas bo te. Rêz û silavên ji we te û ji bo Mihemed Şêx, mamosta Mihemed Şêx û ji hemî kesê ku bi me guhdarî kirin. Wala mamosta te deyndarê divê kopîkî tu ji ber rêkê. Çawa mamosta ez ser serê min ez ez kêfxweş im bi rastî min roman li Rojava belav bûyî û li Başûr jî min belav kirî û li Bakur jî hatî belav kirin mamosta. Û ahengek jî ser çêbû li Navenda Hererekê û malbat jî jê lê amade bûn ji malbata Kêvo Serkîsê Kêvo ew jî lê amade bûn. Û spasiya we hemûyan dikim. Gelek spas ji bo te jî mamosta û romanivîs Ezîz Ximcivîn. Em gelekî spasiya te dikin û bi hêvî ne ku rojek were rû bi rû di hundiriyê stûdyo de em te re em axaftineke wisa bêhtir kûr û xweş derbas bikin. Gelek spas. Zor spas ji bo we. Belê. Mamosta Mihemed em nizanim gotinek dawî tu dixwaze bibêje ser romana Zabêl. Belê mamosta ev roman bi rastî ez dixwazim ku her kesekî ku dixwaze di vê têkiliya her du gelê Kurd û Ermenî de û cînosayda ku hate serê gelê Ermenî ku nas bike vê romanê bixwîne û mirov ji bonî nifşê bê jî ê min min zarokê xwe re da xwendin û mijware ez li ser axivîm û her ku me li vê dê semînarek jî li ser çêkir lê roman bi rastî bi xwe di mijarê xwe de giring e. Û. Hem ji di alî ji aliyê wê gunha ku me gotî mijarê û ji aliyê xwendina zimanê kurmancî kurdî ve ku zimanê me yê kurdî ku em dixwazin bê xwendin û çi tîpê ku bi kurdî bin birin nifşê bê û mirov ev stûbariyeke bi rastî ku li ser li ser me hemû e û divê em bi vê stûbariyê re bin û em karibin zimanê kurdî bêhtir belav bikin û mijar xweş e û giring e û yanî ez dibêjim piştî yanî berî vê romanê û piştî vê romanê wê ne weke hev bê di nerîna gelê ermenî de ji kurda re. Belê. Mamosta Rexnevan Mihemed Şêxo gelek spas ji bo beşdariya te jî. Em dilxweş bûn bi beşdariya we her diyan di vê xeleka taybet de. Spas ji we re jî û ji Roj TV'ê re jî. Belê temaşevanên televîzyona Rojava bi vî hawayî em gihan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvan didin bimên di xêr û xweşiyê de.